Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn. Min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato. Dema we xweş be bînerên hêja, bernameyeke din dîsa jî şeveke din ji şevên hicranê. Di vê bernameyê de mêvanê min nivîskar Mihemedê Pîrê ser sera serçava bi xêr hatî. Sax be di nav xêrê de be. Ji xwe em çawa bibêjin pirsên ku ana di serê min de wisa tev digerin gelek in. Ez ê navê çi ye yeko yeko ji bo ez karibim ez jî ji bin barê wan derkevim em bikaribin şiroveyek zelal jî pêşkêş bikin. Ez ê ji ferhengê dest pê bikim û mesela ramana wê, fikra wê ji ku hat? Ramana wê kînga bû? Bi Xwedê ev di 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 salê heştêyî wan dera de. Heştê. Me me gotinê pêşiya dinivîsandin. Me dîwanê Seydayê Cegerxwîn bi desta nivîsand ji bo ez fêrî kurdî bibim. Min xwe bi xwe fêr kirî yanî elman. Ji ez mamoste bûm li gunda bûm. 75 û şeşa û çara û a a seroke got ez elimîm kurdî. Bi xêra Xoce Mele Emîn bû ji Til Erbît. Kitêbê Cegerxwîn li cem wî hebûn û li cem Helîmê Hûçik. Ew jî ji gund bû. Ez jî malimê gund im, mamosteyê gund im. Til Erbît. Til Erbît. Wana dixwend hefz kiribûn, ji ber kiribûn. Ê min nizanîbû. Min rabû ji wan stend û ca min di defterê dinivîsand ji bo gisfêrî tîpa û min ferhenga ew çîroka wî rewşê min giş nivîsand wa li cem min di defterê de ye. Û du dîwanê wî jî bi desta min nivîsandin ji bo ez xweş serbest bibim. Piştî ez serbest bûm min dest îca bi gotinê pêşiya kir. Gotinê pêşiya yek ji vir tê, yek ji vir tê, mere ji hevala dibihîze, ji îxtiyara dibihîze, ji dera hanê. Min rabû çîrok îca nivîsand. Min got wele evana hindik in berê kêfa min ji çîroka re dihat gelekî hîn eyamê oda de û kêfa min ji çîroka re dihat bi wê çaxê min bi erebî dinivîsand. Di sê heb li cem hebûn, yek di duê ereba bûn, bavê min carina digotin, li odê digotin. Min rabû ewana wî ca ê zaroka me kurmancî nivîsand û ana em giş min nivîsandine. Şevbihêrkê zaroka tê bîra te jî ca me ji me re diko. Ca min rehma Xwedê li miriyê te be lê be. Gelkî jê hatîbû di ziman de. Yanî me pirs gelek jê dikirin û wê berseva me dida. Heta yanî şirova gotina jî ya mesaila tişt miştê wilo. Elmuhim bû bingehek ji min re ku ez çîroka jê bistînim û berê jî ji me re dihatin gotin zaro min rabû tiştê ku hat bîra min û bi min re derbas bûbû û min sual kir min nivîsandin. Bi kurmancî di deftera de ji 74 ka de yî. Tarîxê wa li ser 75 û 6 ha ev defter 76 avayî. Ez ê ez ê pirsa wan jî bikim. Lê ana em dixwazin bigên ferhengê. Aha. Piştî ku min ev danîn îca min nerî ferhenga rehmetiyê Goran derket. Ewel ferheng min ew dî. Min ê di nedîtibûn. A Cemîlê Seyda jî tebqil esl bû. Wek wî bû rehma Xwedê li her dua bê. Min xwend, min xwend yaxî tiştek ji me re wek dibê. Ev zimana ya mu'cemê ereba dîtin, mu'cem luxel erebîye kamil erebî ye. Mu'cem lîsan kamil erebî ye. Mu'cem derahan min munced kamil erebî ne. Xwe ma çima yek me tune? Qey em ne wek vê alemê ne, wek vê dinyayê ne. Zimanê me jî wekê xelkê ye û zimanê me fireh ye. Tedî 4-5 zarê me hene ez nizanim bi wa zimana. Bes min got ez ê a xwe deynim, ê wa jî bera ê xwe deynim. Xwedê ez rabûm belişîm yeko yeko Me manê kelîma gotin datanîn û li ser pela û min dor piştî min kom kirin min xist defterê de. Min arî ew defter têra min nake, min yek di çêkir, min yek di çêkir ew bû a ewil wa ew jî li malê ne li cem min in, min hîn navêtine. Min herî ku wek dibê Fire dibe. Fire dibe û gotin jî zêde tên û ez jî kurmancî dixwînim min dev ji erebî berda min kurdî xwendî û ca ê seyda û ê ê hema ku dihat ber lepê min min dixwend. Xwedê gotinê me fire bûn û min ji deftera du belawela ne wek dibê di pela de ne ez rabûm ser rûniştim min giş Derba di dua îcaha. Ew derba yekê di pelika de bûn û defterê biçûçik de bûn. Min xist ahva deftera de. Ana ew jî li malê ne. Ew ev a derba siya îca. Piştî ku min nivîsandin ew wê çaxê teqrîba 30-40 hezarî bû. Piştî min xwe neh deh sal derbas bûn ev zû de yî ha. Yanî mala xwe jî min bar kir û ez çûm Şamê û ez hatim min di sê sala dev ji xwendinê berda û min feqîrtî û belengazî jî hebû ev jî hebû û min dev ji malimtiyê jî berda ji zorar hingî hingî zarwa deq li min dikir. Her ro ez dixwestim ka war te çi kirî û te çi kirî û te çi kirî. Erê em em mutehem bûn bi kurdiyetê û bi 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 komûnîstiyetê jî. Her du ez mutehem bûm. Elmuhim derba di dua min rabû îca el ser rûniştim û min nivîsand. Bi xwedê bi şev, bi ro, carna jî heta nîvê şevê min li hêv ser serê xwe sar bû jî dinya te dî çile der aniye. Wê çaxê kehrebe jî hebû berî va tişta. A di dua me teqrîben xelas kir. Ê wê kî ji min re ez na ev wezîrê terbiya Kurdistanê hat vê dekê berî 15 sala ên za çiqa kakaî bûn za navî çi bû. Di riya heval Mihemed Ismaîl re zikirî wî ê xêrê bê şand û me ew bû berzo bû yekî dibû got wer tu jî wer. Wê çaxê di cerîda wayî Diclê dinivîsand a zaroka. Te dî tiştê me zaroka bûn. Şandin dû me, şandin dû me camêra me got çi tu çi dixwazî min got wele tişkî min î wilo mezin heye. Ferheng. Ferhengê û dixwazim ku hûn ji min re çap bikin. Camêro got bi Xwedê ez nikarim Soz bidim. Soz bidim te heta ez vegerim bes tîpê kurdî li cem me kêm in û û karmendê wê jî tune ne. Û zehmet. Elmuhim çû cewab ji me re hat got min karin. Me ji dest bird. Di va salê xerabûnî de min çapa siya îca çêkir. Min bi desta çêkir. Sala yazda kurkên bekrorya stend ana li Elmanyayê navî Alanê. Kêfa wî ji kurdî re gelekî tê û şiira jî dinivîse bi kurdî ha. Ana ana sala ewil tib seydelî tib dixwîne nizanim. Çû Kurdistanê me yek ji vana dayê û çîrokin jî me hinek danê min gotê herê wezaretê wana bigere belkî ji me re çap bikin hema perê me tune ne em feqîr in ma felen jî zewlo bû ana weta xweş e ara. Xwedê çû cem gişa wezareta terbiyê û çû cem ê çapxanê wan dera û vir dû wê dû got kesî xwe neda ber tîpê kurdî zehmet in. Tîpê wa erebî ne. Ana halê hazir çend defter in? Ana heşt defter. Heşt defterê wek vê ya. Wek vê nanê. Eynî. Eynî. Her defterek çend gotin tê de? Ê bi Xwedê. Wilo wek ha teqrîben hema. Hinek jê 300 in. Na kuro çawa ya? 3000. 3000. Na wele ez şaş im. Min danîn wilo 4000 5000 in. 3000 in. Pênc. Hewl û tiştin wilo ne. Xwedê mihefiz nekirine. Min nivîsandî gişa. Berhal heşt defterê wilo ne. Her heşt defter me got ji zarwar me got hûn ê bikin çar beş. Gelek ê bi Xwedê heta got em heta xilas kin. Ê ana li ku ne ana? Ana li Amûdê ne. Li Amûdê çi dikin? A Bedirxan dideqînin. Ji bo çapê yên. Dideqîn ser kompûter. Ma nekeve kompûter kes nikare bideqîne. Yanî ew aya dinivîsînin, derbasî kompûterê dikin ji bo yî çap bikin. Ji bo yî çap bikin. Û ser encama dawî çend peyv derketin bi te re? A dawî 70,000 derketiye. Ana 70,000 li ber destê. 70,000 li ber destê hatiye nivîsandin û şirovekirin. Hîna hîna berdewam ya sekinî xelas? Xwedê ez ne ma tişt nasekine. Peyv tên û ez dinivîsînim bes min got bera xelas bim ji Şahîn re got te dît serokê wana ye. Got mamoste kengî peyvê te gelek çêbûn berî çapkirinê be ez karim tevlê bikim. Û ma bi dû jî ma çapek din yanî. Û ew peyvana ji ku hatin? Ji xwendinê tên bi xwedê pir sual in û deng tê me re ji yanî ji hawîrdor tê me re. Ya ji cerîdayî ya ji xwendina kitêbayî ya ji televîzyonayî ya ji radyayî. Tu dibînî me re nav wek dibê nav komê de ye. Gotinek xerîb li ku bê ez dinivîsînim hew. Hey li cem hîna ê zêde jî hene. Li gor herfê yanî elfabeyê ye. Wek wê na. Ne mesela bêjin wala beşê şînkayî, beşê dara, beşê. Na na şê min ji wilo tune. Elif bê ye kurdî. A B C wilo. Ew A yî B yî wa di wê de ne a ewil e. Ê ji alî ji alîkî din ve em bibêjin yanî ferheng derxistin. Yan jî çapkirin, yan jî belavkirin, yan jî berhevkirin û komkirin û em bi navê ferhengê. Yanî hinek rêbazê wê tune ne ku gerek mehayê mirov jê hebe. Çilo yanî? Yanî em bibêjin ferhengên hemû dinyayê bi vî awayî tên nivîsandin. Aliyê ilmî de ji aliyê tişkî wilo. Xwedê ev rêbazê wê na ziman e. Zimanê kurmancî. Ji ber ku em du welatkî kurmancî de ne, ev herêma me ye. Tiştên hatine ji aliyê Efrînê de, ji aliyê Kurdistana Bakur de, a Başûr de, hûn iştexalîn in, kêm in yanî, ne gelek in. Bes giş ev e. Ji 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 bîdayeta zimanê kurdî, ji kevir û heste û û û bêr û merr û das û qînax giş min danîne. Yanî çi tiştê derbas bûyî di vî welatî re bi navê kurmanciyê, Min nivîsandine yanî ew bi xwe wek dibê tor û wêjeya kurdiyayî kevn jî û ziman jî. Bi strana hatiye, bi çîroka hatiye, bi serpêhatiya ev ziman hatiye. Me dayî hevdu gotin bi gotin û me şirove kiriye. Belê. Li gorî texmîna te wê kînga çap bibe? Bi Xwedê soz dane eno sersalê îşallah wê xilas be. Sersalê? E. Giş bi hev re ana her heftê. Ana sêr sêr xilas bû yê deqeya yê ma yê ribek. Ma mebesta me yê giştî yek perçî çap bikin yan gorî Bi Xwedê min ji war go min go gelek gava yek perçî tu çap bik wê gelek be bik çar bi min re. Got bera em ê lê binerin wê bibin a a çapxana Dêrikê got em ê bin wê de çap bikin. Şahîn xortekî delal e ew rêberê wana ye yanî erê bi xwe. Li akademiyê? E di rê li metbeeyê de yî jî. Ew bi xwe nûnerê metbeeyê ye û serokê Akademiya Amûdê ye. Erê erê erê. E. Û yek dil cem wînayî defterek wek wêna ne ferhengê pirtûkek zanistiyeyê ser ji kumçika serî heta binê ningê bi sûret û bi kurdî min nivîsandiye. Ev bêvil enif kirî bêvil çav der ji hindir dû derve de. Ew jî ji min stend got belkî em têxin minhacê medreseyê de yê tilaba ana li cem wî nayê. Laşê însan. Laşê însan ji serî heta binî û hindir. Yanî wek ferhengek ilmî zanistî. Ulûm û jêr dibêjin bi erebî. Ew jî cihaz e. Em ê ana îca vegerin aliyekî din. Kiremek. Ka îca hela a ferhengê me baş fêm kir. Lê mesela Smaîl jî ku hat. Smaîl. Rehma Xwedê li miriyê te bilê. Ismaîl kalkê me ewwel yek li mentiqê li Hecî Nasir ew istiqbal kiriye. Kalkê min jê re got Melekê Pîrê. Te navî xelkê giş avîstî. Di sala li cem wî cotkarî maye. Xort e. Ismaîl xwe. E. Îca bavê me û xelkê giş ew nas kir û ca me. Birê min î mezin hîn jî va sax e Faris li gundê emirî 84 salê. Xweş nas dikirin û gundiyê me. Û min jî ew sedê cara dîtî. Yanî bi dehê cara, ez nikarim bê sedê cara, dehê cara. Dihat Kurdo û Hecî Nasir. Me yanî bihata Hecî Nasir li mala me bû, li Kurdo jî li mala xalê min Hecî Mihemed bû. Ew mewqî rism ji ber hîfaz lê dibû. Xwarin dihat danê, qedrê wî dihat girtin. Wek dibê wî jî cê emanet li wir didî. Ê bi Xwedê gotinê wîna ji berî ez son naxwim ji te re ji 75 de min nivîsandine hinin jê ya ne giş hinin jê wa defterê li Xwedê belkî li mal be jî hinek çîrokê wî ê go wî gotine ê go merciriyan û ev tiştê nivîsandin jî min ji birê xwe girtî min ji gundiyê xwe min navê wan ji danî ya min ji Faris gotî min ji Ezîze Şerîfûlo gotî ekterê wa Fêsel ji min gotî Ew jî mamosteyî li Kurdoyê ana hevalê min e. Ewaya wilo wilo bîranîna wî zêde zêdî a min e. Tê bîra wî na tiştê. Ştexaliyê wî na bi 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 piço piço dibêje. Û Ismaîl jî zimanî dieliqî wilo dihat girêdan min wilo danî. Yanî ne me bêbextî li wî kirî ne me li xeyrî wî kirî. Çilo hatiyê ji me re gotin Me ji devê wî bihîstiye. Tarîxa wî na ji ji kalkê mir gotibû, ji bavê mir jî gotibû tiştê bi serê wî hatiye û çima dîn bûye û digoz nedînim. Heta mir jî digoz nedînim, digoz bi aqil im bes Xwedê ji mir xera kiriye û alê min dijminê min bûn û merivê min digot min nivîsandî giş. Ev ji vê hat. Yanî wek dibê kesekî di nav me de bû. Kesekî di nav me de bû. Şopa xwe hişt dan û sendin pêr xweş bû. Xweş bû. Diçû dihat gund. Erê gelekî gelek û henek jî dikirin û bi Xwedê camêro feqîr bû jî belengaz bû jî wek gelek deva dilê me re pê dişewitî. Ji ber ana giş em bêjin bi navê Îsmaîl hatine gotin. Giş. Piştî giçap bû. Piştî giçap bû. Tiştekî wisa çêbû, mesela bêjin hineka ji te re gotî bi Xwedê Mihemed a ev çîrok ne a Smaîl a filan keso ye. Kes nikare bêje. Ne? Nikare bêje. Ji ber ku me ji jêderê esasî aniye. Kes nikare wilo bêje. Ev çîrok min ji filan kes stendî, min daniyî filan kes wilo dibêje. Min ne ji ber xwe gotî yanî ez bêbextiya lê nikarim bikim. Heqê min jî tune. Lê carinan bêjin ji cîkî heta derû cîkî çîrok dikare. Dikare biçkî zêde bê bi kêm bê ve ne mişkîle ye. Dikare heta heta nav jî bê guhert. Mesela bê filan kes wilo gotî. Xwedê min navê way bi ra daniye. Min ji bo eyn vê gotinê min navê way bi ra daniye xelê di pêşingehê de te dî Tu jî li wir bû. Bîsî heb çêkiribûn wê çaxê. Di cî de wana da xelkê birin û pirs kirin û neman dor ev çap kirin. Çapa di duayî yanî eva ya. Ê bi Xwedê hîna ti gotin nehatin ji min re. Edî adresa me jî heye unwanê me. Min jî bêbextî ne li xelkê kirî ne li wî kirî yanî. Tiştê ji me hatî min bihîstî 100% ha. Ji derveyî wê mesela hemû tiştê ku derbarê Îsmaîl êk te bihîstin. Te her tişt xiste ya hinek tişt hebû çê nedibû merov bêje. Çê nabe er gelek iştixalî hebû me zîvirandine bê mane. Ne? Gotinên wilo hebûn me negotin. Û hinek çîrokin sax jî carna hene. Erê. Tiştên wî hebû rehma Xwedê lê bi tiştên wî ne hebû carna gidiket nav dê. Xeberokî bû. Erê eşkere dikir. Erê. Ser xwe û dera herê. Ê me ew nikarîn deynin, çê nabe. Welo ino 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 li cem kurda çi îbahiyet hevkî heyî jî di meselê me de, di stranê me de, di çîrokê me de. Çapê de û hinekî belkî zehmet be. Min dananîne wana. Ê bixwîne tu karî ji min dûr mulazê xwe binivîsîne. Erê no her ez ê bixwînim bes ji ber hinek ji wan jî 100% ana min ê bihîstibin. Erê, erê. Bi dev yanî di civata di şevhêrka di dera di. Babo, erê, erê, erê. Êwî û Hindero jî hene tê de ya na? Na, na, êwî tenê ne. Êwî tenê ne. Ha wî û Hindero got pevçinîn û ew, ew tenê. Ew heye. Ew tenê ye. Û. Te dê ew meşhûr e, wa ew xelbê giş pê hesiya. Amûdê jî tê de heye. Amûdê herî bavo. Ne? Weyla me Amûdê ji xwe merkeza wî bû. Çûn û hatina wî. Çûn û hatina wî bû. Ê wellahî ev ya balkêş e rastî ji te re bêjim. Xwedê ma Yani ev çawa hatî bîra te ez nizanim. Ji min zû de dinivîsan û ev fê ser wa suretî tê de hevalên wal kurdoyî. Her ez wî digihan hevdû me behsa wî dikir. Wek dibê ê na malê bû. Dihat civata vir di wê de me digot wala Smaîl wilo gotî, Smaîl wilo gotî, Smaîl me jî îca dûr me got wala ez ê deynim tiştê Smaîl gisa. Ha wilo bû. Wellahî Yanî em bibêjin di pêşengehê de te got hat firotin û hat belakirin. Rasen hat belakirin. Birin. Em bibêjin wek bertekî yan jî redfi'il wilo kesî ji te re behs kir? Ebeden. Ne? Na wala. Go go hinka nivîsandiye wek me go Şêx Tewfîq danîbû bi kurd bi erebî bi xwedê min nexwendî heta roja îro jî ez nizanim bê çi tê de ye. Bi erebî. Min ne min nedîtiye ez nikarim bêjim. Min got yaxî ma kê binivîse her yek ji cem xwe dinivîse. Ê min bi xwe tiştê re 100% ez datînim. Min ne vir diçû min ne vir diçû min. Min tu bêbextî ne li wî kir ne li xeyrî wî kir. Ê pêr qewimîn û yan jî. Erê yanî carna wek li destpêkê jî ne destpêkê ana me got yanî carna hinek tişt tên guhertin. Erê tên guhertin. Mesela şûna şûna yekî din gotibe dibê Îsmaîl gotî. Na na ê me Fêsel û gundiyê me ana sax in. Gelek ji wan sax in jî. Ana em herin gund ez û tê. Farsê birê min sax birê min e. Ezîzê Şerîf sax e. Birahîm Ezîz sax, Fêsel sax e, xalê min Mehmûd sax e. Îsmaîl nas dikin. Wexwê Kurd û Hecî nas in gundek bi hev re ne. Yanî li malê me re zayigê, xwariyê, vexwariyê, deranê Me ne gelkî me ji xelkê nebîstî. Weka Amûdê me bihîstî meselen a wî Heynder tişt miştin wilo. Êk dûr bû. Dûr bû. No derbkê li ber çem rûniştî bû nizar kû de qehwê gotî war vex tî lawa ez vexwim ez ê bibim wek hûn vedixwin hûn dibin wek min ma ez ê bibim wek kê. Ev wilo bihîstine ev aya û adî ye ev tişkî zehmetê tune. Bes ê di wela ekterê ez dibê hema Me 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 giş jî 100% anîne. Û ji aliyê em bêjin yanî mesela a ziman bi xwe û nivîsandina wê û em bêjin serrastkirina wê. Serrastkirina wê bi Xwedê min nivîsand û me da hevalê mamoste Salih Heydo wî pêşgotinek ji jêr daniyê. Me got kêmanîn tê hebe tê ji me rast bike. A deqand hevala Ahîn ew jî zana yê. Wê jî tiştêk hebûn jê hat yanî wek dibê meşrû e. Alîkarî ye. Evaya ji her du jî min got hûn çi teserifê tê dikin tesihîh dikin heq e. Sûretê Îsmaîl tê de hene yan tê de Hew hew ew. Ji derveyî vê. Hew ew jê pê bi dest me neket. Ev sûret tenê hebû. Ev ê wî heqîqî. Ev wir ji ku anî? Bi Xwedê ez jî me ji cem Fêsel anî. Ne? Erê bi Xwedê wa hîn cem e. Dengê wî jî hey lê geriya negeriya di kasetê de yê. Gohîn min nedîtiye. Ora dengê wî jî hebû. Min jî di kasetê de bihîstiye. Hey hey li cem Fêsel Fêsel kêfa wî ji va tişt miştka rolo dihat. Li Amûdê li ew û Şêx Efîf bi hev re dipeyivin. Li ew jî qeyd kirin di kasetê de. A wê ew jî hebe. Wela ev jî Fêsel got cem me heye. Û ev sûretên din çi nin? Hew ew e sûret ez çûm ser tirba wî. Aha tirba wî ye. Ew tirba wî min sûretê xwe li wir girt. Û ez roja bîranîna wî 30 salî ku mirî ez çûm. Şeşê pêncê şeşê meha şeşa ez çûm ser wê rojê wefat bû tarîxa wî li ser nivîsandine. Li ku veşartine? Li Hesekê ew gundê Mit'ab jê re dibêjin girkê Mit'ab heye. Li cem wî Cisrê Herbî a wilo jê. Li wir veşartin. Belê belê. Tiştekî din em bibêjin çapkirî ji bilî vê tune yî? Na bi Xwedê. Nexwe bernamak din ku em hatin wê ferhengê me li pêşiya me bin îca. Ferheng jî û na ana ana a lîstoka ez ê wê çap bibe berî sê çar oda ma. A lîstoka çawa? Lîstkê mey kurmancî. Teqrîban not lîstokî min civa. Ê got mer derbas bûn û min bihîstine. Not. E not. Ji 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 gogê û şepiya berî ewa goswara û dera hanê û û lîskê zarokê biçûk. Ê Kaba, ê Çirrê û Bêndera, ê Tûştê û Veşartina Şevê, Lîskê Keçika Eyda wextê werîs li xelkê digirandin, diketin hêlana. Her yek li halê xwe ya û sûret jî. Erê erê. Wextê werîs li xorta digirandin. Lîskê xorta li ji derve bi babûtan dilîstin, bi çirrê dilîstin, bi gogê dilîstin, bi tişt miştê wilo ev ê xorta. Ê xortay ûca ji dervî oda digo filan kes û xurçika cihû pê wê bidizin. Ew jî lîskek bû. Ticareta xortek tanîn yekî wilo belengaz wilo deranê û ticareta berxa dikirin ya hevdû tenî dikirin. Diçûn seyda nêçîra şewjiya bi yekî xerîb re yekî bihata gund wilo çî bû. Dor circir kwêsî hebû di oda di pê dilîstin, bi girê deva dilîstin, bi xirrê dilîstin, xirra gajêr digotin. Lîskê zilama jî hebûn ê hespa û cirîdê û nîşanê û mêraniyê û ev jî lîsk bûn. Bi Xwedê me ev lîsk giş nivîsandine û me wêne jî ji war girtine. Not, not û yek kêm in, notî tişkî wilo ye yanî. Not lîsk. Eh, gişê kurmancan e. Ê ê mentiqa me ne ha. Eh, yanî hinek hene wek fetbolê alemî, me ev alemî, me jî pê lîsk xelkê. Bes ê me yê xisûsî kab ê me bûn. Îca lîskê kaba 15 20 lîsk in. Bi heftoka ê keçika dilîstin. Ne? Ew giş hatin nivîsandin. Weyla, giş bi sûret jî ha. Erê. Ew ana xalis e, deqandina wê jî ayîn xelas kiriye, sûret jî me xelas kirine bi Xwedê ma ana îca wê li ber hev xînin wê bibi şeyler şeyler wê. Navê wê çi ye? Navê wê Lîskê Kurdî. Lîskên Kurdî. Ma me çi ka tu kar tişkî zêde bike bêj. Ê min bûlo danî. Wê Qamişlo çap bibe. A Şilêr. A Şilêr. Komîteya wêje. Komîteya wêje. Destê wa de ye û giş wa re ye jî. Yanî ana ev vaya hezar nisxe çêkirin. A xoce. Giş war im. Ê min min tiştek navê illa çend heb dane me ji bo diyariya ez bidim heval û dosta. Çilo dikin jê min çi? Ana ferheng jî çêbibe madda madiyên min navê tiştek yanî ji wa re ye. Bifiroşin çilo dikin. Tu navê ya ew nadin. Na ez navêm. Ne? Ez dixwazim ku bela bibe û bixwînin xelk û bera serê we sax be wek dibê ma ez ê çi bikim jê wek dibê eyb e me re hema bi heza wereqê çi ez ê çi bikim jê. Ew. Elhemdulillah ana ez ne mihtacim. Wela eva a a lîska. Gelkî xweş e. Ew ya me bidîta baş bû. Xwedê te ana em herin tu bê tu vala bê wer em ê sûretê pêş te kin. Erê erê. Û navê giş ez ji te re bêjim. Va di vir de jî. Erê ji ber ana navê te digotin yanî hêdî hêdî dihatin bîra min jî. Tên bîra te ê ne ji te mestir e. Ji ber îca wexta not bin hinekî îca zehmet e. Gelek in. Belkî hinek nizanim ka wexta me hebûn tune bûn nayê bîra min. Ê ne min jî gelek nedîtine ha. Min jî anîne. Erê. Min jî hinek nedîtine. Ji pîremêra, ji pîrejina. Erê min jî hinek nedîtin û emrê min jî baş e 67 sal im ez ne dikim. Tê bîra min jî gelek tişt. Erê ji di ji derveyî mesela lîska tişkî din wilo pê mijûl dibû. Dervê lîska gotinê bapîran e. Ew jî min giş nivîsandin û min çap nekirine. Xelkê gişa nivîsandine, min got bara eva yana wek dibê di vir de bin di bi 500 heb min şirove kirine. Ê wilo meşhûr, wilo wilo xuyanî. Û ji bo çi? Te çîroka wan gotiye. Çîroka wan min gotiye. Ana ewayan jî di wêjeyê de yî wê ji min re bideqin em ê wêna çap bikin. Bes wana. Ev ê gotina, Dûr mamik li cem me hene ê kurmancî hezûre wek dibêjin. Û û û ev jî min giş ê tiştê min bihîstî ew jî hene. Lîsk meşter got ji marê wa hebûn. Ne yek di do bû. Digot yek di do bawer sê hewlo. Yek û yek têrkê belek zaza ew jî ev tiştê wilo ew ew ji marê lîska ew jî me giş danîne. Em ê li pêşiya pirtûka lîska deynin. Lîsk. Û a mamik te hesab kirin çend in? Hesab Xwedê teqrîba sed hebî ne. Sed. Teqrîben a. Mamik. Wilo te dî ev çi ye? Wilo me bi zîya zaro mano kar dilîst û tişt miştkê wilo bûn. Wek digot şiva ter li guhar ya kumê tije çinza çê a wilo. Erê erê. Ew jî hazir in ew. Giş hazir in. Ana ana li cem wêjê ne giş. Yanî te wext çawa didî em bibêjin? Ev sî ev sî bê ev 40 sal e ji 75 de ez belişî min 76 de min nivîsand 76 min dest bi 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 nivîsandina bi ra kirî. Berê wilo hindik mindik xwendin bû bes 76 û vir de min min nivîsandinê. Ji çi dihat bîra min tev hevdu min nivîsand ana til defterên binere Çi yek alîk jê pelek jê çîrokî, yek jê lîskî, yek jê pendê, yek jê hezûreyî, yek tev hev hatî nivîsandin e awlo. Hema tiştê kurdî ba. Piştre ji hevdu hat veqetandin. Dû re min ji hevdu veqetandine. Ana min di vêna de carna bi qelema risas bû, carna bi asor bû, carna min kitêbek jî tercimand. Ana wek vê defterê emrê wê çi qîsî? 76 de yî. Ji 76 de. Eynî ev defter. Eyn ev wa li ser nivîsandî bi ajende bûne muzekerê sersalê ne. Nexwe em bibêjin. Ev ê ewilan ev her du defterê 76. Ey va xuya ne. Ê pêşîn e. Û jê û pê bi dû dihatine. Ev ê em bibêjin wexta ek tevlihev bûn. Ne? Wê wextê. Tev hev dû de ne. Ana tu lê binare çîrokek, stranek, em dîsa çikek bi dû hev de ne ewlo. Ne ne bi rêz in yanî. Di vê di vê projeyê gişî de, vê berhevkirin û vê westanê de û em bibêjin ji 76 heta anha. Ne? Yanî serencama wê Pirtûka a Xoce derketî a Smaîlê dî. Te gotî Smaîlê Bîrewer. Bîrewir ya Bîrewer? Bîrewir ê min bi danê Bîrewir ji ber yanî bîr dibir û şaş jî dibû. Bîrwer meşxortar dibê bîrwer bûyê yanî zana bûyê ew fêr bû. Ê vîna zikriyatê wî jî hebûn. Yanî fetin bû ha. Zekawet pê re hebû. Me behsa tiştnayê me digot kalkê mela wilo ji te kiribû digot ihi ihi xwezî bû wê çaxê. Eyn wilo ji min re digot. Te dî henekê wa jî hebû. Em bibêjin te behsa Til Erbî dikir û gavên destpêkê wexta tu mamoste bû li wê de. Wala ez bi di riya war Elîmê Kurdî. Te behsa Xoce Emîn û Helîmê Hûçik û Xoce Emîn. Yanî ev mamosteyên te bûn. Erê bi Xwedê. Lê piştî wê yên bibêjin îca miro lê germ dibe, miro lê gur dibe. He îca min ferheng anîn. Ew çawa çêdibû? Min ferheng anîn ji xwe rê, min kitêbê kurdî dicivandin. Heval hebûn wê ca neh xelkê dest bi kurdiyetê dikir jî di riya ehzaba rê. Ê bi Xwedê me dicivandin. Ekterê wa ê Seydayê Cegerxwîn bûn. Ekterê wa ê li cem me wê çaxê wilo bû. Carna tiştên wilo hatine, mesela bibêjin wilo tu ketî haletekê te gotiye ev çi ye serê xwe pê dêşîne, ev çi ji min re lazim e. Na ez hîn jî dinivîsim, ez dixwîn jî dixwînim. Sebra min nayê yewmiyen divê ez bixwînim. Sebra min nayê. Ez karkî nakim ji xwendinê pê ve. Û ji biçûkaniya xwe de jî min xwendin dikir û min ti kar jî nekirî ji mamosteyê pê ve. Tu karê wilo destan nekirî. Çend sal hat mamoste ma? Ez 25 sala mam. 25 sal. E. Yê seretayî yê îptîdaî. Îptîdaî, î'dadî, sanewî. Sanewî. Cama jî xelas kiriye. Te çi dixwend? Coğrafya. Coğrafya. E. Te ma da coğrafya dida. E. Coğrafya û tarîx. Ev dinya ha. Coğrafya û tarîx her du me dane î'dadî. Ne? E. Û ana? Ê bi xwe ana ez betal im, ez dixwînim ji xwe re. Gotinên xerîb hebin defterek me yê xisûsî ji bo ferhengê yê. Ê çi ecêb em bêjin di wê navberê de. Meselen te ji xwe re şi'r nenivîsandiye. Îmana min ji hefza strana û şi'ra dir e. Ne? Kêfa min jê re nayê. Li oda stranvan dihatin, çîrokvan dihatin. Min çîrok re'sen hefiz dikir, stran nedihatin bîra min, yek ji hefiz û min hefiz nekirin stran. Ji ber wilo, wilo tebîa kêfa min ji wê re nedihat. Û helbest, şi'r? Na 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 na, kêfa min jê re nayê. Min a Cegerxwîn min dixwend û nedixwend. Ji min ez ber dixwendin Xoce û Helîm, ê min Elhadir ji xwe re dixwend. Û min hefz nedikir şeir. Ebeden nika mana şeirekê bêjim. Erê lê te te dixwend? Bes min dixwend hew. Ê bes çi ecêb mesela te ji xwe re nenivîsand? Min nikarîbû. Ew çi ew hest li cem min tune yî a şeir. Ne? Na wele. Carna te mihawere kirî? Na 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 ne ez mihawere Carna te gotî ka mesela ez ê şêrkê ji xwe re binivîsînim. Ne ji min re lazim e mesela çixara digot. Min ne mihawere ez zanim ji min nayê ez derwa li xwe bikim. Yanî divê şair divê tiştekî wî hindirî hebe. Erê erê. Tiştekî wî hebe wilo wilo şiûrên zêde pê re hebe, tefaulê bike, têkeve warekî wek me ana got sirr lê xist ew ew çikê lê xist heta ku şairê te dî ereb dibê şeytanê şair. Ew tiştayê dûrî me ye em çîrokvan bûn û hew. Û tişkî dijî mesela em bibêjin di kurmanciya me de û kurdî bi giştî jî yanî edebiyata me a devikî dolmend e. Dolmend e. Gelekî dolmend e. Û yek ji wan jî mesela dengbêjiyê yî. Yanî dengbêj. Yanî ew jî çand e. Gelek ew eslen dîroka kurdayî dengbêj ha. Dîroka kurdayî. Me ana li wa guhdarî kiriyê min çend heb ji wana kirine çîrok. Çîroka dirêj serpêhatî. A Siyamet bi kiriyê serpêhatî wa ew jî li cem zarwayê, cem hevalayê. Bi dirêj jî kiriyê û çiro di Belişiyê û li Farqînê û bûyerê bi serê wa dihatinê min wilo mezin kirî hebkê. Yek deheyê li Misirê çêbûyê. Wextê eyamê Kurd li Misirê bûn. Jêr dibê dîroka Sînem û Mela Etman xalê min digot bi stranî wî û yekî di digotin ew jî min nivîsandî bi çîrokî. Ez nizanim çar. Yek deheyê a Elî Begê ji ji Bazîdê ki ew ji çû şerê Siltaneta û wek berê digotin şerê Gawira û. Mîrê Hekarî. Na. Ne ew. Bazîdê, Bazîdê, kaleha Bazîdê. Mîrê wê ye. Ew jî stran bû. Ma ew jî kirî çîrokek dirêj. Wek wek serpêhatî yanî. Ana ev yek di heyî wilo a ev çîrokê wilo pênc hebê dirêj min çêkirinê. Heb pênc nêzîka 200 pelî çêdibin. Ê bi xwedî heta çap bibin. Nivîsandî ne? Cahiz e. Nivîsandî. Yanî te ji ber girtî yan? Bi xwedê ew ne ez ji te dibêm hefz nakim şi'r. Ew stranana wextê distrên ez lê guhdarî dikim û ez bi çîrokî dinivîsim. Wek a meselan ana Siyamet. Marûf e wano. Bes eva ana min got ew ca min digot, bavê min digot, bi çîrokî jî digotin. Erê erê erê. Meselan a Hesenê Anê apê min Hisên digot ez li cem rûniştim û min ji xwe re bi çîrokî nivîsand. Şi'r ne şi'r ne stran yanî. Ha wilo. Ê bes Mihemed çi ecêb yanî ew ên zaroka te ne nivîsandine? Ê zaroka giş nivîsandine. Ştixaliyê wan a. Na çîrokê ji me re digotin. Erê ji xwe. Wexta em zarok bûn. E. Ev çîrokana meselan a ker û kundir. E. Ne? E. A a a rovî û mele. A rovî û şêr û le wextê ketin bîrê. A mar û rovî. A min giş nivîsandine. Çîrok jî. Çîrokê biçûçik giş li cem in. Ana wextê te hat me wê hevalê digot ez ê va deynim kêfa wê ji çîroka re tê. Te dî ji te re jî got em ê ji bo em çav bikin. Va defterê. Min giş nivîsandine çîrokê ê berê ha. Ê berê. Ê bi şev şevbihêrka. Ê şevbihêrka ê ji me re digotin. Ya ê me dibihîst yan jî. Min giş danîne. Çend çîrok in ew ê zaroka Xwedê ê zaroka teqrîba 50 hebî. 50? E, teqrîben wilo. Yanî 50 ji ê xelkê jî henî yan kurdî ne wek naverok? Na, na ê me ne. Hew. Îşê me çi ji xelkê yî ma. Ê ku ji mir hatine gotin li cem me meselen gundê me dihat gotin lo. Ya ca min bigota ya cîrana me bigota wek hev bû. Ha wilo. Ê zarokan e. Ê zarokan. Yani te bi xwe jî hinek ji wan bihîstine? Erê me bihîstine ji ê gundiyê xwe, ji merivê xwe. Bes min ne ji welatkî dianîne, ne ê xerîban e, yanî ne ê welatin din in, ê welatê me ne. Di wê meseleyê de mesela em bibêjin tu tu geriyayî ya na? Xwedê gera min hindik bû. Gera min di hindirê vir de bû. Ez mamoste bûm. Wan hebkî siyasetmedar bû jî piçkî. Em li gunda digeriyan di wextekê de. Kêfa min ji va ştexaliya dihat û wê çaxê min hefz dikirin çîrok û hew. Stran na. Na na mebesta min ne ew mebesta min em bibêjin piştî ana. Carna mero dibê wela çîrokek hebû mesela nayê bîra mero. Yan kes nema dibêje. Mero dirê dipirsê ka tişkî wilo hebû kîjan pîrejin dizane kî wê tişkî wilo pir çêbûyî? Çêbûne. Çîroka Xerdelo gelkî xweş e. Temsîlî ye jî. Xwedê min dikir nedikir nedihat bîra min. Ez çûm gund. Berî sê çar sala bû. Hîn jî belkî rehm belkî sax wela sax e erê. Ez çûm cem pîra gund ew mabû. Ez çûm cem rûniştim. Ha xêr ya bû. Min got hal û meselê vê çîrokê ji min re bêje. Xwedê em rûniştin giş ji min re got şitirî heta min min jî giş nivîsand. Ne? E ji gund e. Erê mebesta min ew bû yanî. Carna wek alîkarî çêdibe. Alîkarî çêdibe. Ê nayê bîra me re iştixaliyê wê na. Çi gotî meselen zû dihatî gotin ev çîrok Xwedê min dipirsî e mesderê ewil duyan bû ê ewil û wê gelkî zanibû jî gelkî ziman bi xurt bû jî û bavê min zû çû min gelkî ew nedî yanî 60 û mekroya berî bistîn min çû 60 û 70 çû. Û gundiyê me jî jinê gund jî hatî bûn. Zane bûn yanî digotin. Ode jî hebûn berê odê gund. Ê dolmend bûn, civiyan, çîrok bû, stranbêjî bû, dengbêjî bû. Dengbêjî bû, xelk dihatin çîrok digotin. Xwedê yek dihat mala me ji Amûdê bû, jêr digot Seyîd Şêx digot ez şêx niza çi min bi Xwedê lê. Şêx Elî bû, Şêx Mihemed nizam. Strana vî vê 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 Memo Zînê du şeva ya sê şeva heta xelas dikir. Bi deng bi dengbêjî digot. Dengbêjî digot. Dihatin yanî xwe digeriyan berê. Erê wî çaxê wisa bû em bibêjin. Wilo bû ma tu mesecele jî tune bûn tiştek wisa ma. Ana tişta herî dawî a tê difikirî çi yî? Di vê çarçeweyê gişî de. A herî dawî. Wayê ferheng wê derkeve. Ez derdê Berhem wê derkevin. Yanî em bêjin teba te hetanî radeyekê temam e. Û ez dixwazim li wê ferhengê li zêde jî bikim. Çapa di diwa de. Ji ber ku zimanê kurdî wek niha te got gelkî dolmend e. Û ez min ji hevala jî sual kir û min ji wa daxwaz jî kir ji Wezareta Terbiyê, Wezareta Seqafê, ji a wêjeyê inu hûnê alîkarîkê bi me re bikin, bi zarê kurdî çar pênc zimanê kurdîyanê bera bên em li hev rûnên, em ferhengek Berfirehtir ji bo kişî. Berfirehtir ji bo kişî bibe wek dibê jêdera zimanê kurdî. Kîjana tirkî tê de be em ê jê bavêjin, îranî tê de be, farsî em ê bavê, erebî tê de be em ê jê derxin, em ê kurdiya bi zarê me bi, bi ê sora bi meselen, bi ê bota bi, bi ê derahanê bi kîjanî kî meselen gotinek çar wateyê wê hene, pênc hene em ê bihêlin û tiştê biyanî me jê bidin alî. Pirsek dijî. Ev daxwaza min e jî ha. Ew ew hat fêmkirin. Lê di xiricira ferhengê de û amadekirinê de tu bi xwe li ferhengê kurdî digeriya ka çi heye çi tune ye. Xwedê ez mişter got min a a a Goran anî, a Cemîlê Seyda anî, a yekî jêr dibê Baran bi îngilîzî kurdî ye, ew jî li cem min e, pir ewlo pelik in. Û min a a yekî ana a derket ji ji Efrînê yê Seyîd Ebdo niza navî çi yê ew ji li cem min e me ev xwendine. Min giş xwendine ha. Erê erê. Belê belê. Bi her hal bernama me hêdî hêdî bi dawî dibe. Ez pir kêfxweş bûm. Ev tecrübe ev westan wisa çendîn kurt bijî lê dîsa jî hema min xwest wilo ez yanî Di rewşek rewşek wisa awarte de ku ziman qedexe bû ku te behs dikir meselên çûn û hatinê û lêpirsînê û tirsê û ca hejarî û feqîrtî lalîkî û ca em bibêjin û kar û berhemên wisa di kurdî de bi rastî ez pir kêfxweş bûm. Pir kêfxweş bûm. Asteng hebû bi Xwedê carekê em Seydayê Keleş hat girtin. Dostê me bû ew ji tedî wilo çûn hatin heme be. Hat girtin. Got gelê hevala ew Helîm got got hayê we kitêbê we hebe veşêrin. Me kitêbê xwe xistin bin erdê. Erê. Walla bê min xwe min erd kora û me xist bindo. Lê baş bi vay şensekî baş e ana. Erê ana Bên çapkirin, bên nivîsandin, bên belakirin, bê tirs. Erê wallah tirs hebû. Gelekî spas ji bo hatina te. Ez pir kêfxweş im. Bîner û temaşevanên hêja spas ji bo we û temaşekirina we jî. Bi navê xwe û bi navê mêvanê xwe Mihemedê Pîrê spasiyeke pir germ, pir germ. Xatirekî pir germ hetanî carek din em hevdû bimînin. Saeta we xweş û spas ji bo we hemûya, ji bo karmenda gişa û ji bo te jî. Tu sax bê, tu sax bê. Ser serê min, ser çavê min. De şev bimîn xweş bi xatirê we. Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn, min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato.